Mumkin e pêşî payîza ev sal ew biryara qedexekirina siyasetê li ser Îmamoglû bihête sepandin û ew rêya wî ber bi bûna Serokkomarê dahatiyê Tirkiya bi temamî bihête qutkirin û xewna CHP'ê ji nav biçe, êdî kesek ji AK Partiyê şaredariya Stenbolê bi dest bixe. Hemû şirovekar dibêjin serkeftina li Stenbolê serkeftina li hemû Tirkiyê ye. Li ser vê mijarê zêdetir dipirsim û nakokiyên di nava muxalefetê û hewlên desthilatê bo bidestxistina şaredariyên mezin weke Îzmîr, Stenbol û Enqere, Edena. Ji Hêjayê Îhsan Kaçar, rojnamevan dipirsim. Hêjayê Îhsan ji Stenbolê digel me gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Çaverêy şûkekê bikeyn ku bikevîte pêşiya kandîdbûna fermiya Îmamoglû ji bo şaredariya Stenbolê dîsa? Belê, yanî bi rastî hûn dizanin Erdogan pir dixwaze Stenbolê ji bo wî jî ji bo Îmamoğlu heya çi were wê hinekî ez bawer dikim pêşiya Îmamoğlu were girtin da. Îmamoğlu jî pêşiyê xwe bawer wî naxin bi rastî gelo bibe disa şarediya mezin yan namzetê wî ya an nebe. Lê bi rastî ew kesê ku nav CHP'ê de kesê ku serbilind bûn wana bi Îmamoğlu re çend hev civîn çêkiribûn bi rastî. Eger ku Stenbol were wendakirin bi rastî yanî bi tu bibî serokê CHP'ê jî pir zêde qîmeta wî tune ev gotibûnê bi ser wî jî Îmamoğlu bi hevkarê xwe û bi ekîba xwe yanî bi tîma xwe çend hev civîn kiribûn ji bo wî jî ji bo wî ew piştî wan civîna Îmamoğlu jî biryareke wiha girt lê bi rastî karê Îmamoğlu pir pir zor e ez wisa bawer dikim. Îmamoğlu cara yekemîn ku bû şaredar û cara duyemîn bû serokê şarederiyê bi Ê hûn dizanî îtîfaqeke bi pir hêz hebû. Yek ji kesa karê û xebatê Îmamoğlu ji bo ser şarederiyê hê pir nizanbû, baş nizanbû. Kurda jî pir alî kariya Îmamoğlu kir. Yanî îtîfaqeke pir hêz bû isa Îmamoğlu meşiya. Lê vê carê îşê yanî karê Îmamoğlu bi rastî pir pir zor e. Îro Îmamoğlu ku agahî da piştî agahiya siyaseta Kurda jî agahî da yanî rêveberê wî kene wî gotin tiştekî wana bi mane ku em nikarin êdî du cara xwe avê da bişûn. Me carekê xwe avê da şûşt lê îro şûnda rêya me rêyeke cuda ye ev agahiya jî siyaseta Kurda û alîkariya Kurda yanî cara Kawata mirov dikare bêje ji bilî wan astengiyên ku Erdogan bijivane li pêşiya Îmamoglû derbixe. Îmamoglû ne Îmamoglûyê sala 2019 ye û bi tena serê xwe bê piştgîriya Kurdan dikare serbikeve ji bo şaredariya Stenbolê? Na, ez bawer nakim. Bi rastî tiştekî wisa tune. Aniha ser reqema meriv dikare hesabekî bike. Yanî îstatîstîk heye. Ev na jî rast in. Yanî ne tiştê derew in. Ji bo wî meriv lê diheve Îmamoğlu eger alîkariya Kurda û ya ew ê hilnede ya Îyî Partiyê yanî Partiya Meral Akşener Hilnede bi rastî nikare serkeve. Ewa jî bi rast e ye. Wek jî Îmamoğlu we jî got ne wek Îmamoğluyê berê ye ku cara yekemîn bû namzetê şarederiyê û nava gel de coş û alîkarîke mezin hebû. Aniha li Îmamoğlu rexnê pir pir zêde hene. Hem Kurd jî êdî îro şunda bawer dikim wê rêya xwe rêya sêyemîn ser rêya sêyemîn Êdî bimeşe. Yê dinê jî şert û mercê Îyî Partiyê jî wek cara yekemîn yê wan jî wek cara yekemîn e. Yê îtîfaqê ew şeş partiyê nava îtîfaqê bûn şert û mercê wan jî wek berê nîne. Êdî em dest didine Îmamoğlu de em ê bi Îmamoğlu re herne hilbijartinê. Tiştekî wisa tune. Anha rêya Pêşî Hêja Îhsan pêşî hilbijartinê şaredariyan adara sala dahatî hûn dizanin kongreyên YSP heye, kongreyê CHP heye. Çavê desthilatê lê ye ku Stenbol û Enqere, Edena, Îzmîr mesela Mêrsîn bigire dest. Di hember de muxalifet di nava dinyayekê nakokiyan de ye. Di van şert û mercan de mirov dikare bêje stratîciyetên hevpeymanên pêştir hatine guhertin û mumkin e hevpeymanên nû çêbibin. Îmkan tê de ye behsa heta îtîfaqekê di navbera hdp û AK Partiyê jî tê kirin. Îmkan tê de ye gelo? Yanî ez bawer dikim îtîfaq were çêkirin neyê çêkirin nizanim. Taşdemîr jî min guhdar kir ewî tiştekî wisa got. Lê ew heye yanî nav akp û hdp ku siyaseta Kurd a îtîfaq neyê çêkirin jî bi AK Partiyê yanî bi AKP'ê bi rastî hdp alîkarî siyaseta Kurd alîkarî nede Îmamoğlu ji bo wan bes e. Ev jî ji bo wan jî wek motanî wek mînakekî îtîfaqê ye bi rastî ku siyaseta Kurd a ku eger ku de alîkarî neda Îmamoğlu muhalefet na îktîdar ser dikeve. Yanî îktîdar jî ev ê dizane. Ez bawer dikim îtîfaqê jî heya hilbijartina şarederiya heya wê hilbijartinê siyaset û Nêrînê bi Kurda re îtîfaqa îtîfaq nebijin pêkilî bi Kurda re wê hinekî nerm be bibe pêş de. Ez wisa bawer dikim. Yanî siyaseteke bi hemberî Kurda zêde bir tûj siyaseteke bi tûj pê ve naçe pêş de naçe. Ez bawer dikim dem dem têkilî di navbera wan de Wê çêbibe ama li ser çi eger ku îktîdar ji pirsgirêka Kurda, nêrîna Kurda, nêrîna siyaseta Kurda gavekî bavêje ez bawer dikim têkilîke wiha jî wê çêbibe. Temam. Hêja Îhsan Kaçar, rojnamevan ji Stenbolê gelek spas bo şiroveyên hewa. Spas xweş.